Rast e hevalno veger jê nîne. Rêya azad ya rêber e ew tekoşîn e. Rêya azad ya rêber e ew berxwedan e. Aye Romî dilerizên wekî mêşa li erdê dikevin. Aye Romî dilerizên wekî mêşa li erdê dikevin. Ew bêvînin bê ayînin wan bê pelixin. Ew bêvînin bê ayînin wan bê pelixin. Heyfa dê û baba hildin em şêr û merdin. Heyfa dê û baba hildin em şêr û merdin. Heyfa serê Kaniyê û Efrîn dev jê bernedin. Heyfa serê Kaniyê û Efrîn dev jê bernedin. Ev e dema tolhildanê, ev e dema raperînê, ev e dema tolhildanê, ev e dema raperînê. Dest û zenda bi hev din, wan ji holê rakin. Dest û zenda bi hev din, wan ji holê rakin. Bibihîze hey dinya bibihîz em xweş mirovên. Bibihîze hey dinya bibihîz em xweş mirovên. Ne evîndarê şerê li aştiyê digerin. Ne evîndarê şerê li aştiyê digerin. Eger hûn me nas nekin em ê we jê bîr bikin. Eger hûn me nas nekin em ê we jê bîr bikin. Tê bikuşin ta zeferê em xweş mirovên. Tê bikuşin ta zeferê em xweş mirovên. Gelek gelek spas. Me bi stranekê şoreşgerî dest pê kir xeleka xwe bernama tevna hunerê. Bêguman her û her şoreşa Kurdistanê berdewam e. Em ê li ser vê axê bijîn, em ser axa xwe ne. Her demî em ê şehîdê xwe xwedî derkevin. Serkeftin dawî de ya gelê Kurd e. Belê temaşevanên me hêja yê li ser ekranên Rojava TV silav û hurmet ji erda bajarê Qamişlo her wiha navenda Nemir Mihemed Şêx û me bernama xwe tevna hunerê me dest pê kir bi xelekê her wiha dinya Remezan e jî Remezana hemî misilmanên dinyayê pîroz bê em hêvîdar in ev Remezan jî bibê wesîla aşîtî û azadiyê li nav hemî gelên cîhanê. Bêguman her û her programa bernama tevna hunerê berdewam e. Ev xelek jî me li bajarê Qamişlo çêkir. Bêguman her û her grûpa me a muzîkê xizmetekê mezin dikin. Wek her car dema em dibêjin cilê spî werdigirin dibin kevokê aşîtiyê. Îro keyfxweş in. Înşallah her û her wê rojê Kurda keyfxweş bin. Lê îro bi rastî jî mêvanekê zor qedirbilind îro li vê dê beşdar bûye, hazir bûye. Em bêjin ev demekê dirêj dîrê welat ketiye, dîrê dost û mirovê xwe û bab û birê xwe ketiye. Her wiha dema em dibînin hunermendê me ji devera dîr tên her bêguman cihê dilxweşiya me ye. Hunermendê me îro jî ku îro bî mêvanê programa me Tevna Hunerê, gelek gelek xizmeta wî li ser çand û hunera kurdî heye. Bi sedan stranên folklorî, şoreşgerî, evînî, gelîrî dibêjî hemî bi şawa şêwayên muzîkê dixwînê. Bi rastî jî her çar parçeyê Kurdistanê jî tê naskirin. Em pêşwaziya mamosteyê xwe yê qedirbilind bikin, mamoste Îmad Kakil û bila Kerem Kilvedî. Şehîde şehîdê welat. Zavan ew zavan zavayên welat. Şehîd ew şehîd şehîdên welat. Zavan ew zavan zavayên welat. Canê xwe kirbûyî bo axa welat. Bilîlî neday zavayên te hat. Canê xwe kirbûyî axa welat. Bilîlî rojava zavayên te hat. Bibûrî neday xwe megêrîne. Azadî jiyane welat şêrîne. Bibûrî neday xwe megêrîne. Azadî jiyan welat şêrîne. Meydana cengê de li benda min in. Hevalên di şer de ne can dixwîne. Meydana cengê de li benda min in. Hevalên di şer de ne can dixwîne. Şehîd ew şehîd e şehîdê welat. Zavan ew zavan zavayên welat. Canê xwe kir gûrî bo axa welat. Bilîlî Qamişlo zavayê te hat. Serêkaniyê û Efrîn welatê me ye. Lê dijmin dixwaze nemana me ye. Serêkaniyê û Efrîn welatê me ye. Lê dijmin dixwaze nemana me ye. Ew bêvên ya nevên welatê me ye. Rêka me dirêj e lê hêvî heye. Ew bêvên ya nevên welatê me ye. Rêka me dirêj e lê hêvî heye. Şehîd e şehîd e şehîdê welat. Zavan e zavan e zavayên welat. Şehîd ew şehîd e şehîdê welat. Zavan e zavan e zavayên welat. Canê xwe kir gûrî bo axa welat. Bilîlî nedayê zavayê te hat. Canê xwe kir gûrî bo axa welat. Bilîlî rojava zavayê te hat. Wey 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 wey. Mamoste te her û her sax bî. Deng dinê bê înşaellah ji bo vê strana te jî. Vê stranê de jî em tevayî şehîdê Kurd û Kurdistanê bîr tînin. Rastî jî te stranekî zehf dilşewat te xwend. Em spasiya te dikin. Wek min got jî serkeftin ya Kurd e mamoste. Izna Xwedê. Em bi hêvî ne. Hêviyê gelek mezin heye. Me hêvî heye. Gelek spas. Mamoste were em ê sehbeta xwe bigirin ji bo temaşevana jî. Belê temaşevanên me hêja wek min got jî mêvanê programa me a bernama Tevna Hunerê mamostê me yê qedirbilind mamoste Îmadê Kakilo tu gelek bi xêr hatî mamoste. Ji wê dê heta vê dê di ser serê me ser çavê me re hatî. Çavê min qurban serê we hezar salî be gelek memnûn xêredar be. Spasiya we dikim ku ez hatim vexwendin şerefeke ji min re ku ez li vir beşdar im. Ekrana Rojava gelek spasiya wê karmendê wê. Û hemû muzîkjenê wê û nexasim navenda Nemir Mihemed Şêxo Goz lê beşdar bû. Serfiraz. Gelek gelek spas. Mamoste pirsa min ew e mamoste dema em bêjin ev qederê 14 sala ez bawer dikim heger ne bêhtir jî bê ti ji derveyê welatî em îro te li nav gelê xwe û nav miletê xwe û erda xwe ti li nav dost û hevalê xwe de yî. Mamoste pirsa min ew e dema ti derbasê Rojavayê Kurdistanê bî hestê te çi bîn mamoste çi bi te re çi bî piştî vi qas em bêjin xerîbî an ku navê xerîbiyê bi çekê zor e lê em mecbûr in stranê te gelek jê li ser xurbetê jî hene û ser hemî mucibên em bêjin bernama hene. Li gor bûyerê. Li gor bûyerê tu her demê dibêjî strana. Mamoste hestê te çi bîn dema tu derbas bî? Hestê min wekû darek ku tu ji riha wê ve rake, emir bi temen 30-40 sal be û tu bibe wekû qonaxa 4000 kîlometr ji Rojavayê Kurdistan tu bibe welatê Ewropa, welatê sermê, welatê berfê, ew dara hanê helbet li wir wê pûç bibe, wê zer bibe, wê zuha bibe, wê hişk bibe. Lê dema ku ez vegeriyam Rojavayê Kurdistan, ez derbasî Rojavayê Kurdistan bûm, rih bi min hat. Rih bi min hat ez îro çend ro ez şîn bûme. Belê mamoste. İnşallah her û her tê keyfxweş bî û em ê her û her te bibînin inşallah. Mamoste bi rastî jî nexweyê wek gotî xerîbî zor e, ji dil zor e ne mamoste? Gelek zor e keko xerîbî yanî nizanim ez çilo bînim ziman ti carî wek dibêjin jinbav nabidê. Em gelek spasiya wa welata dikin ku em û malbatê me û zarokê me ku em koçber bûn me hembêz kirin lê taliya talî mero di hembêza dayika xwe de rehetiya xwe dibîne. Mamoste çi ferq û cidabîn yanî em bêjin navbeyna em bêjin bajarê tu lê ez bawer dikim tu li Almanya dimînî. Mamoste çi ferq û cidabîn te dît em bêjin jiyana wê dê û jiyana vê dê? Yanî ferq û cidabînoyê heye nîne çi heye çi hest heye? Ne berî ana jî min ji te got te kerem kir te pirsek wilo giring û hest got hestiyar e. Tu carî carekê min li ser li ser Facebookê min nivîsand ew destpêka got ez çûm. Taban ez ê bi vê kurti gotinê ez ê bînim ziman. Min nivîsand li ser Rojavayê Kurdistan wekû şaristanê Rojavayê Kurdistanê wekû bajar û bajarok û gunda û bajarê me welatê me û Amûdê û Qamişlo min bêriya wa tara wa kolana kiriye. Gêncekî danî ma 40 Qamişlo heye, 40 Amûdê heye, kolan in, toz in û xerabe ne û nexweş e. Ez gelek aciz bûm, ez gelek qeherîm. Min got, min got ez ji birayê xwe re bêjim, min got qurban, min got ana jineke heye cilê paqij lê ne, porê wê zer e, çavê wê şîn e, zendûbendê wê tije zêr û mircan in, sola wê zêr e û dayika te li wê dera han. Cilê wê pînekirî ye, birçî ye, sola wê qetiya ye, porê wê encikî ye, tê xwe bavê hembêza kê ji wan a? Wala wala mamoste te bersiva îsbehî da. Ne mal min vegeran, bersiv jî nema da. Mamoste bi rastî jî stranê te hemî jî gelek stranê te bi sedan stranê te jî hene wek manî ziman jî yanî tu li ser bûyerê dibêjî rastî jî gelekî keyfa gênca keyfa xorta û milet jê re tê. Mamoste em naxwazin gelek piştegalîya em strana te a dûrê jî bigirin. Em tewelê bernadin vê vê rêya dirêj te hatî. Em dixwazin tişta li cem te em em ji bo temaşevanê li me guhdar dikê em hê bêhtir gelek gelek spas em ê keyfxweş bin. Kerem kin. Xwe ji min re venekir hey zalimê kerîma. Rêzek dil dîwar zêde kir tenê hiştim kerîma. Te dilê xwe ji min re venekir hey zalimê kerîma. Rêzek dil dîwar zêde kir tenê hiştim kerîma. Di zindana çavên te de dilê esîr û girtî ma. Di behra evîna te de bê kelek û kemî ma. Di zindana çavên te de dilê esîr û girtî ma. Di behra evîna te de bê kelek û kemî ma. Min ez kuştim nevejan awa weylê kerîma. Te dikim, bêriya te dikim, pirsa te dikim kerîma. Albûmên bîranînên te her reve dikim kerîma. Eş te dikim, bêriya te dikim, hey zalimê kerîma. Albûmên bîranînên te her dem vedikim kerîma. Di zindana çavên te de dilê esîr û girtî ma. Behra evîna te de bê kelek û kemî ma. Di zindana çavên te de dilê esîr û girtî ma. Di behra evîna te de bê kelek û kemî ma. Min ez kuştim nevejan awa weylê kerîma. Nedigo belkî vigiranî hey zalimê kerîm yan delaliya evînê hey zalimê kerîma. Nedigo belkî vigiranî hey zalimê kerîma yan delaliya evînê hey zalimê kerîma. Lê nizanî tu neyar zalimê kerîma. Duman dost û dilxayînê hey bêwanê kerîma. Nizanî bû tu neyar hey zalimê kerîma. Ziman dost bû dilxayînê hey bêbextê kerîma. Min ez kuştim nevejan awa weylê kerîma. Vay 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 çap çap çap. Were mamoste were. Were mamoste were. Kaş me re behsa strana Kerîma bike ka were. Mamoste mesela Kerîma ev stran te tê ji bîra te te çi salê derxistiye ev stran? Ev berî salek çêbûye lê min tomar kirî di stûdyo de lê min belav nekirî wekû weşan neweşandiye. Rastî jî stranekî em bijin aliyê devera me berde Dîlana Cizerî ber dikarin bireqsin mamoste. Rastî jî ev ritmê he û ev stran yanî em bêjin saeta jî bê gotin mirov jê têr nabe. Stranin gelekê xweş. Gelek gelek spas ji bo vê strana xweş. Spas xweş gelek. Mamoste Îmad em bêjin rastî jî dema navê Îmadê Kakilû tê halê helbeta dîrek men. Stranên pêkenok, stranên dikevin dilê mirova, dilê xorta, dilê zaroka, mezina her kes dixwînê. Gelo mamoste dema te va strana çêdikî em bêjin bi rastî jî tu bûyerê re yî. Bûyerek em bêjin li Efrînê çêbê, li Kobanê çêbê, li Başûrê Kurdistanê, li Duhokê, Hewlêrê, li Amedê, li kîj deverê çêbê mamoste hew te dît roja duwê Mamoste Îmad stranek xwend û ked devê em bêjin milet bi giştî yanî. Mamoste gelo tu zehmetiyê nabînî dema gotin û awazê tu dinivîsî meselê pirsgirêkên tescîlê an ku tu dema tu diweşînî çi zehmetî em dixwazin mamoste tu hinekê behsa vê mijarê bikî. Girîng e ji bo me û ji bo temaşevanan. Belê belê ser çava pirsa te jî girîng bû ez karim berseva te bidim. Stran dibêjin dibê ew strana ku ji dil dernekeve nakeve dil de. Her wiha guhdar jî lê guhdar nake e. Strana girh tê de hebe wekû waqe tê de hebe, bûyer tê de hebe ew bêtir milet ji ber dike û jê hez dike. Berî ku mero stranekê binivîsîne yan biafirîne gerek mero hestê milet zanibe. Êşa wî çi ye? Derdê wî çi ye? Gelo mest û jar e? Gelo koçber bûye? Gelo çi astengiyê wî çi ne? Serkeftî ye? Bi şahî ye? Bi kêf di rewşek semayê de ye? Li gor stranê ez çê dikim ez dixwazim li gor bûyer be. Bûyer jî wexta tu stranekê biafirîne diva be ku hestê mero bileqe, biheje. Dilê mero kela girî wexta stranek mest û jarî be divê kela girî têkev qirka mero de te dê min got strana ji dil ne ji dil derkeve nakev dil de. Divê heger kela girî têkev qirka min de û ez binivîsînim helbet wê girî be. Mamoste meselê tescîlê meselê em bêjin dema tu dinivîsî Tu tomar dikî gelo tu zehmetiya dibînî tu nabînî ev va meseleyê xwe hinek dibin arîkar bi te re an ku tu tu bi xwe çê dikî. Ev polotîka karê min e lê ez ê bêjim yanî wekû siyaseta kar e. Mamoste yanî tu bizanî bi te zehmet e ne an ku pirsgirêk heye tu dikarî Na na tu pirsgirêk tune ye ez vekirî me. Carina jê car caran bûyerên çê dibin du ro, sê ro, çar ro di ser re dir ew bûyer tê jibîrkirin. Berî bê jibîrkirin diva bi ku ez tomar bikim û ez belav bikim. Wexta ku ez herim stodyo heya ke xortê me nî stodyo rêz û silavên min ji hirmet ji gişaran e ne vala ne nik jê kar li cem wa heye wê bê mehek de 20 ro de Demek ew bûyera hanê wê her wê kem bibe wê milet bi bûyera nû da ke mijûl bibe. Ez razim tembûra xwe ez helbet min nivîsandiye û ez dîrekt Til cem xwe pirê wan ew temam e. Pirê wan madem kî vê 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 lezê tu çêdikî helbeta til cem xwe li malê çêdikî. Em spasiya te dikin mamoste bi rastî jî her û her em serkeftinê ji te re dixwazin û hunermendê wek te dema tên Rojavayê Kurdistanê tên mala xwe helbeta cem dostê xwe cem mirovê xwe birê xwe ev jî tiştekê cihê serfiraziyê bo me û hêviya me rojkê hemê hunermend jî yê li vê dê jî ku bikarin herin wê dê werin vê dê navbeyna me de her çar parçeyê Kurdistanê jî bibin yek înşallah û serkeftin wek me ewil jî goya Kurde mamoste. Mamoste em strana te jî bigirin strana te a dî di dorê de em ê keyfxweş bin. Kerem bikin. Em ê te aciz bikin îro bes em te bernadin. Çîroka dilê xweşkê re bêjim Bi şev şiyarê bi ro ez gêjim Çîroka dilê xweşkê re bêjim Bi şev şiyarim ro ez gêjim Ma ez çi bêjim çi nebêjim Ez nema karim te ji dil bavêjim Ma ez çi bêjim çi nebêjim. Gol te dinêrim Ez nema karim dûrî te herim Bêhna vedibe gol te dinerim Bise giranî tezdîn kirim Mane ji zû ve li te digerim Bise giranî tezdîn kirim Ne ji zû ve li te digerim. Belê, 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 ew e. Bo te distirê, bo te hozanim, ez hiş te dikim vê tenê zanim. Bo te distirêm, bo te hozanim, ez hiş te dikim vê tenê zanim. Te dej min berda pişta xwe da min, ez ku veherim nema zanim. Te dej min berda pişta xwe da min, ez ku veherim ez nema zanim. Min digot xatûnê, te digot efendî, min digot tu nazikî, te digot tu rindî. Min digot xatûnê, te digot efendî, min digot tu nazikî, te digot tu rindî. Kê bi aqlê te lîst û xeydî, îro ez û te bûne du bendî. Kê bi aqlê te lîst keçê tu xeydî, îro ez û te bûne du bendî. Çîroka dilê xweşkê re bêjim, bi şev şiyarim, bi ro ez gêjim. Çîroka dilê xweşkê re bêjim, bi şev şiyarim, bi ro ez gêjim. Ma ez çi bêjim, çi nebêjim, nema karim te ji dil bavêjim. Ma ez çi bêjim, çi nebêjim, ez nema karim te ji dil bavêjim. Wey deng dinêvê, wey deng dinêvê mamoste. Mamoste her strankê te dibêjî şadî xweştir e. Erê wallah her strankê dibêjî rengê te mamoste rengê te welê dîrek men dikeve dilê mirov de. Erê wallah dengê te her dinêvê. Spas sa bike ku ez me em jî şagirtiyê hunermendê ê ê berî me ne ê ku me ji wa wek huner girtiyê em ji wa fêr bûne hunerê Em naxwazin nava bêjin ber nava navekî ji bîr bikin em gunehkar. Gelek spas. Mamoste em bêjin dema pêş de çil pêşiya te heye em bêjin wekî stranê nû te ji hez kiriye deng dengê xwe re yê keyfa waş mamoste Îmadê Kakilo re tê em bêjin berhema berhemê di pêş de te çi hazir kiriye? Tiştê nû hene yê yê 2025 ê Belê belê yê nû e te çi hazir kiriye ji milet re? Ji ber nifş tê guhertin yanî berî çendakî civatekê me got nifşê wekû radyo hebû, nifşê televîzyonê hebû, nifşê ana teknolojiyayê. Facebookê, Divabe YouTubeê. Go mero li gor cîlê nû bifikire, mero xwe piçekî nizm bike asta wa. Mero ne xwe ji wa meztir bibîne, divabe mero li gok wa jî bifikiribe ew daxwaza wa çi ye. Ji ber ku di dîrokê de cîlê kevn herdem ji cîlê nih ne razî ye. Belê, belê rast. Wekû huner, wekû civakî ev tiştekî normal e, di nav hemû mileta de heye. Lê ya baş wexta ku mero bixwaze bigê qonaxa cîlê nûjen û mero bê vejandin li gor hestê wa li gor daxwaza wa diva bi mero têkeve hizrê wa dibê çi hizir dikin ew çi kêfa wa şir tê dixwazin li çi guhdar bikin. Ku mero piçekî li gor wa her mero wa bi aliyê xwe dibîne wextê te ew bi aliyê xwe dianî mero karî ca wa hêdî hêdî mero asta hunerê hilde wek xwe îca bistirê. Gelek gelek spas. Me got polotîk stranê de heyî. Belê. Gelek gelek spas mamoste. Mamoste eger tu destûrê bidî min ez ê strankê bixwînim. Walla ez dixwazim li te guhdar bikim. Em ê em ê keyfxweş bin. Ser çawa ji dengê te hez dikim. Her hebî mamoste. Û spasiya te dikim, spasiya Mihemedê Kakilo û Amir Remo û Îmad Silêman û Îmad Xelef. Gelek gelek spas. Û li ser û vê axê man. Gelek gelek spas mamoste. Û hunera xwe parast. Hûn wefadartir derketin ji me. Na mamoste ferqa me nîne. Her mirovekê zerfê zerfê havalê xwe divê mirov berçava re derbas kê. Helbeta zehmetî û zorî jî heye. Her kes ji xêra babê xwe re neçûye em bêjin ji derve te nas kir. Yanî em hêvîdar in dema dema pêş de jî hunermendê me hemî vegerin. Ez wê baweriyê de me. Li wir jî dikarin kar û xebatê xwe bikin, bibin arîkar bi malbatê xwe re. Yanî Qedera me Kurda ev e mamoste. Ez derbasî Rojava bûm ez şermezarî derbas bûm fedî min fedî dikir ji wê axê. Mamoste rast e. Yani wilo mir çêbû hest hestê min wilo. Bi hezaran xortên ciwan keç û xortên me canê xwe dane ber vê axê de heta ku em vê deqê em li vê dê ne em li vê çandê ne em bi zimanê xwe diştexilin kultur û çanda xwe Te dizanî jî dema berê çiqasê rejîmê te'da û zorî û zehmetî yanî tanî serê gelê Kurd. Gelê Kurd bi rastî jî her demî liqayê zehmetî û zoriyê hatiye. Yanî malê wan hatine talankirin, em bêjin li ser vê xakê gelek xwîn hatiye rijandin. Lê her û her Kurd mane axa xwe ve, bi xaka xwe ve xwe girê dane. Ji ber vê yekê jî mamoste gelê Kurd Her demî aştiyê dixwazê, wekheviyê dixwazê. Dilê dilê gelê Kurd ji hemî mileta re vekiriye. Yanî dibînî Rojava em bêjin devera îdara zatî lê mamoste Kurd, Ereb, Siryan her kes li vê dê dijî wekhevdî pê ferq û cida bîn. Yanî her demî malê me vekirî mamoste. Û mala te ye û erdê hewe û em ê em ê li ser vê axê dîlanê dîlana azadiyê em ê bikin. Em bi hevdû ne, em bi hevdû ne. Bi saya xwîna wan pak rewana îro ro em karin bi hesanî vegerin axa xwe, welatê xwe, nav dost û hevalê xwe, nav xwişk û birayên xwe. Dilovaniya Xwedê li wan be. Em deyndarê wan in. Ez destê dayikên şehîdan maç dikim. Gelek spas mamoste. Gelek spas. Kerem ke. Kurdistanê, Kurdistanê, cihê şêr û şehîdanê. Em mezin bûn da şer bikin, te rizgar kin bindestanê. Em mezin bûn da şer bikin, te xelas kin bindestanê. Ay gelek spas. Gelek spas. Kurdistan her dilê me de. Mamoste Îmad ka were. Mikrofona xwe bîne mamoste. Ka were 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 were. Îro firsata ji me re. Îro firsata ji me re mane. Şixulê ava mezin e dişibê. Ka were were. Mane. Erê wala. Mamoste em ê tu mewala jî gelek xweş dibêjî. Mewalê te gelek ser xerîbiyê hene û li ser em bêjin şera hene û li ser welat hene. Em mewalkê ji te bigirin em ê gelek keyfxweş bin. Ser çavan. Hemû sal. Li va dema li va dewrana li va dema li va dewrana li şer û pevçûn û li talan û li fermana. Li va dema li va dewrana li va dema li va dewrana li şer û pevçûn û li talan û li fermana. Agirê ku lê bikeve şoreş û bara van ereban. Agirê ku lê bikeve şoreş û bara van ereban. Lê lê yadê mala bavê min talan kirin, koçber kirin, mane bê nan û mazot û bê av û bê kereba. Xwezî ji xêra mala Xwedê rê dem û dewran vegeriya ba mîna carê min î car zemana belaz pê xwas û birçî ba ma hev cilê rihê min tune ba. Dewranê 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 Ax felekê bi ê bextê demê. Lê lê yadê xweş hat bîra me gundê me çax û dimê bihara Dengê bilûra şivanê gundê me li ber keriyê pezê gundiya li ber berxûmî û li ber kavir û li ber berana Oda mala bavê min vala nedibû ji beg û axa ji dengbêja lê lê yadê ji mêvana. Îro berê min ketiye welatê xerîb û xurbetê. Ez bûme mîna teyrekî baskişkestî. Îro berê min ketiye welatê xerîban û xurbetê. Ez bûme mîna teyrekî baskişkestî li welatê xelkê, welatê mij û berf û barana. Man ez nema zanim di galgala biaxivim. Ez nizanim çayekê ê ji xwe re bixwaze ji şîşebarê wan elmana. Dewranê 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 ax ax felekê bê bextê demê ax. Lê lê yadê xweşa bîra min vê kêlîkê vê bîskê civat û şevêrkê gundê me digeriya bi wê lîska hingulîskê. Xwa Xwedêyo çiqas xweş bû qeymax û nîvişkê taştiya sibê ji destê dayika min danê varê şorba nîskê. Xaniyê menî ax û pûş û herî, hewşê menî bê dîwar û derî. Lê dost û hevaltiya me ji dil bû. Îro berê me ketiye welatê xerîban û gurbetê. Kesî nema li halê kesî neriyatê. Wela xerîbiyê bişatê. Îro dem û dewra. Îro dem û dewra tîknolojiya ye. Gelî bira oda mala bavê min vala ye. Behlîf li ser kulîna maye çeydanê çayê. Li ser refikê toz girtiye sar û zayê. Dayê gundê me 130 mal bû, deriyê gundiya îro bi xilq û mifteyê girtî maye. Li civata, li kolana, li çarçiya bazara firotina erd û xaniya ye. Çavê dayik û bava lêviya qîz û xorta westiya ye. Dewranê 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 ax felekê bê bextê demê. Ey heware heware kurê min heware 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 berxê min heware ey heware heware berxê min heware me soz dayî alemê îsal mûsim xisare me soz dayî alemê îsal ne weke pare. Çavê me mal mûsima nîsk û ceh û genima Çavê me mal mûsima nîsk û ceh û genima Xortê me pîr û kal bû ko qelenê xanima Xortê me yî xitiyar bû ko qelenê xanima Heware heware Hesenêm heware Ey heware heware kurê min heware Me soz dayî alemê îsal mûsim xisare. Em çûn ba apê Xelef pere da me bi selef Em çûn ba apê Xelef pere da me bi selef Deyndara malê me xwar keda me çû ber telef Qaşo mêrik heciyê kesî nake qenciyê 100,000 hecî da me şertê 105yê Heware heware kurê min heware Hey heware heware kurê min heware Me soz dayî alemê îsal mûsim xisare Me soz dayî alemê îsal mûsim xisare Rezê me ne tirez bû teyrokê hat û lê kir Rezê me ne tirez bû teyrokê hat û lê kir Genmê me nû giyabû reşkwêliya ser jê kir Genmê me nû giyabû reşkwêliya ser jê kir Heware heware. Kurê min heware Hey heware heware Berxê min heware Me soz dayî alemê Îsal mûsim nisar e Me soz dayî alemê Îsal ne weke par e. Hay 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 Wey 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 Rastî jî mamoste te stran jî heta ser salê jî te xwendiye mamoste. Xwedê îsal îsal baran kêm e. Baş bû. Mamoste hema te soz neda vê kesî ji ber soza mûsim. Avaya li gor wextê ez li vir bûm Hesen gelek bûk di qelen diman. Belê rast e. Gelek camêra soz dabû ku nûbûka xwe biguhêzin ev mûsimê bê û mûsim xerab û zuhayî hat. Ketin astengiyekê de nikarîbûn bûkê xwe, zarokê xwe bi cî bikin. Ji kula dilê xwe re wilo wek ez ez bi hestê wan mistirayê min xwe kiriyê şûna wa û Rastî jî mamoste ev stran jî ser îsal tê tê xwendin. Înşallah ê baran bê, baran bê. Barana me kêm e elhemdulillah. Lê em hêvîdar in înşallah baran jî were û Remezan e dinya. Mamoste tu ji çi ji. Hêviyê me bilind in, hêvî bilind in. Ev ên rojî digirin tu ji ware dibêjî mamoste silavê xwe dikînî ma em heyva heyva Remezanê de ne. Bijî Xwedê Teala rojiya we qebûl bike û înşallah bi tenduristiyeke xweş û geş hûn berdewam bikin û derbas bikin û belkî li vir ne hazir bim cejna we jî pîroz dikim bi xêr û xweşî her sal. Gelek gelek spas mamoste. Em stranek dî ji te bigirin te li vir em te em te nawestîn. Em stranek dî ji te bigirin. Her ti li vir hazir î. Strana dorê de çi hazir a mamoste? Stranek dî jî bêjin em ê nîka civata xwe bigirin. Gulê gula gul gulî ti ketiye vî dilî dile vîndar e gulê. Bayê sibal me rabû li ber çû şara Mûsilî gulê sozdarê gulê. O gulê gula Qamişlo rûnê ser erşê dilo dile vîndar e gulê. Dûrketina te dijwar e çavê min ji êsra şilo gulê sozdarê gulê. Gulê gula Amûdî kember zêra Mehmûdî dile vîndar e gulê. Çavê reşkan ya kila sîng berfa çayê cûdî gulê sozdarê gulê. Gulê gula Dêrikê Xwedo çiqa xweşikê Gulê sozdarê gulê Cerg û dilê min helan Çendî xwe giran dikê Gulê nazdarê gulê. O gulê gula Kobanê Neyara xer berdanê Gulê sozdarê gulê Hêza Kurda te kiriye bi hev re li meydanê Gulê sozdarê gulê Gulê gula Efrînê Bejin dara zeytînê Gulê nazdarê gulê. Çawa zê te ji bîr bikim min av daye bi xwînê gulê sozdarê gulê. Nahêlim bigihê xelkê Gulê nazdarê Gulê. Gulê gula Hesekê nahêl bigihê xelkê Gulê sozdarê Gulê. Ka dilê xwe bide min dem bibin yek bi yekê Gulê nazdarê Gulê. Gulê gula Êzîdxan pelê dara te weşiya Gulê nazdarê Gulê. Gelo gunê te çi bû ser te ceng û ferman Gulê nazdarê Gulê. O Gulê gula Midyadê dixwazim na dinyadê Gulê sozdarê Gulê. Ez tirsim bimirim nebînim negêjim miradê Gulê nazdarê Gulê. Vay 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 deng dinêve mamoste were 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 were. Vay vay mamoste bi rastî jî te ev strana hinê dîrek men te mamoste Nemir Hiznî Babê Adil û Êsifê Çelebî te anî ji bîra me mamoste wek ez dêna xwe dimê te gelek filklorê kurdî ve jî mijîl dibî mamoste gelo ji derveyê va hunermenda bandora hinek hunermendî li te bîye? Em dixwazin hinekê di ser vê mijarê jî ser filklorî jî ji me re biaxivî. Bi rastî jî wextê me jî ber bi dawî diçiye. Malê bi kurtayî mamoste. Belê ma helbet ew şax her şaxek bi dara xwe ve girêdayî rehek wê heye. Ez jî wekû layê Rojavayê Kurdistan ew dengbêjê êgo navdar di Di hêla dûrikên dîlana kurmancî de wek Hiznî Bavê Adil, wekû Sfê Çelebî, wekû Şefîq Bavê Re'ed, wekû Seîd Gabarî her kê yanî bandora teva li min bûye. Erê. Lê em xwestî ku ez wek ku rengekî, wek taybetmendiyek min di hunerê de hebe, min xwestî ku ez tiştekî wilo wek wek bûyer, wekû monologist Cêr dibêjin tracîdya yan jî komîdya sewda jî heye. Wek dibê stran hene meriv dikenîne jî û meriv digirîne jî. Belê rast. Erê. Min xwestî ku zirengekî wilo wek nasnamak min ê muzîkîk hebe. Lê ya tarî saya wa ye ku ez perwerde bûme û ez heger zîrek bime zanibim di karê xwe de taliya talî meriv girêdayî bi hunermendê ê berî xwe ê ki te li wa guhdar kiriye. Belê gelek gelek spas mamoste bi rastî jî. Em bêjin lewnê te distirî yanî tiştekê xort pê ve tên girêdan tiştekê baş e yanî lewnek taybetê bi te ve girêdayî ye. Em her û her serkeftinê ji te re dixwazin mamoste. Em te gelek gelek spas dikin bi rastî jî em te bernadin jî. Mamoste em gihiştin dawiya xeleka xwe bernama tevna hunerê lê di piştî em xatirê xwe bixwazin tê ji me re dîlanek ya kurmancî bêguman Dîlana Kurmanciya Xurfanî li devera me gelek tê hezkirin, menteqa em bêjin Qamişlo, Amûdê, Hesekê, Dirbêsiyê. Ev ev hawê beriya Mêrdînê ye. Yê beriya Mêrdînê e mamoste. Em gotina dawî em ji te bigirin mamoste. Gotina te a dawî ji bo me û ji bo temaşevanan tu çi dibêjî? Spasiya we teva dikim hemû berpirsyar û karmendê ku me re Alîkar bûn û em vexwendin ekrana Rojava ku ez îro li vir beşdar im serfiraz im. Gelek spas ji bo hemû muzîkjenê ku me re alîkar bûn. Hestê wayî bilind, rihê wayî şêrîn ku me re muzîke û amûrên xweş ji me re lêxistin. Spasiya ekrana Rojava dikim û gelek tiştek bala min kişand wekû. Em li navenda Nemir Mihemed Şêxo rûniştîne û em vê gotûbêjê û hevpeyvînê dikin. Tiştekî gelekî bi hestê min ez nizanim bê çawa bînim ziman bi rastî. Gelek gelek spas mamoste Îmad. Spas xweş. Temaşevanên me yê hêja em vê xelekê jî gihiştin dawiya programa xwe bernama Tevna Hunerê. Em gelek spasîk mezin ji bo hunermendê me yê mezin û qedirbilind mamoste Îmad Kakilo ku wextê xwe veqetand bî mêvanê programa me. Em hêvîdar in hewe demek xweş me re derbas kiribê. Di dawî de em spasiya Navenda Mihemed Şêxo dikin, her wiha Grûpa Muzîkê li ser hendesa sot Ehmedê Kobanî û grûpê me yên teswîrê silav û hurmet ji bo her kesê xizmet kirî programa Bernama Tevna Hunerê. Hûn û mamoste Îmad Kakilo bi dîlanekê. Kurmanciya giran xirfanî jê re dibêjin. Em û hûn lê guhdar bikin kerem bikin. Lê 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 mo dana keçkê xelkê mo lê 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 wê mo. bigere bela dîla migere lê here wezê wê mo lê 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 wê mo wê mo wê mo wê mo wê mo lê lê wê mo. Hefta kir bû darvanî lê nanê nixdê jinadî Şêrînê ê nazikê ê cindiyê ê mêkewê ê nazikê nazedarê qurbanî. Lê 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 dilê lê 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 dilê lê ez hatim malê viyalî ez çûm malê viyalî dira bîjin cinatî xwediyê dûsê tinatî alet firoşin herbî rî derqîlkê xirbekî riya wajê aqilî hatim malê viyalî lê aqilêm biêbsî ew zik tilêrin hebîsî çeqçeqokin dêrcemî li ser vana ziyaretî şikeftê kersivanî hatim malê viyalî çûn qordîsê jinêdî dê kevokil xirbê hecî okil xirbê hecî kevokil xirbê hecî gulkê şarê nîv oqî tu dibê ev û evadî hatim malê viyalî kum kulavin koçekî kum qilêrin meşkînî hatim malê wiyalî. Hatim malê viyalî şikeftê kersivanî şuxlê şevê humtehî ez çûm malê wiyalî law tûtin firoşin xursî tûtin firoşin xursî hema halo û miqlî hatim malê viyalî daketim xeta Sûrî wey serî bi zêrin kîkanî serî bi zêrin kîkanî meşqê tikên milanî egal xwarin deqorî ji payê rêga barî porqulatê amûdî rî torikên dodayî rî torikên dodayî becan firoşin belîqî firoşin belîqî wey ka firoşin topisî firoşin topisî nîgan halê wiyalî biz bi têlin temikî wey simbê sorin heyderî ew nikin bêrsî li pîvaqa mayekî sê bi hestû di têlî gurê moldaninêtî sikranin mellesfatî hatim qamişla rengî hatim qamişla rengî çîm tezîni Siryanî çar qorzînê Yahûdî sinetkarin Ermenî عتارن أرمني أشو محارة طيات البينا قابي شوميا بينا جني فوريا كتب دلي مشيا لو تختور بمي.